Tazeyê Newroz hatewa Cejnekî konî Kurda bi xweşî û bi hatewaya. Rojhelat li bendenî berzî welateva Wa rojhelat li bendenî berzî welateva Rencî gula Tan, êvar baş Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê. Hûn bi xêr hatin Çarpel Medya. Temaşevanên hêja îşev şeva Newrozê ye, şeva 21ê Adarê. Bi hezaran salan e Newroza me ya pîroz bi buharê re bi ronahî û hêviyên teze tê axa bav û kalan Kurdistana rengîn. Newroz li ji bo me Kurdan mizgîniya buharê ronahî û hêvî ye. Newroz azadî û aştî ye. Îşev li hawîrdorê Kurdistanê agirê Newrozê li ba dibe. Kurd û Kurdistanî cejna xwe ya netewî li hawîrdorê cîhanê pîroz dikin. Di dîroka Kurdistanê de jenosîdên bi hezaran salan ne kuştin û ne talan li gel hemû qedexeyên ji aliyên dagirkerên Kurdistanê jî agirê Newrozê li ser axa me ya pîroz netefiyaye, her êvara 21ê Adarê pê ketiye. Her wiha dagirkerên Kurdistanê ti carî nikarîbûye pêşî li pîrozkirina Newrozê bigire û gelê Kurdistanê ji daxwaz û armanca wan ya welateke azad û jiyaneke bextewar dûr bixîne. Em bêjin bi xêr hatî Newroza pîroz, her pîroz be li Kurdistan. Em Newroza hemû gelê Kurdistanê û hemwelatiyên me yên li welatên hawîrdorê cîhanê dijîn ji dil û can pîroz dikin. Em Newroza Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava a her çaraliyê Kurdistanê pîroz dikin. Em Newroza tekoşerên qehremanên Kurdistanê, girtiyên azadiyê li zindanan, malbatên cangoriyên Kurdistanê, tekoşerên jin, jiyan, azadî pîroz dikin. Newroza hemû gelê Kurdistanê û ya Kurdistaniyê li hawîrdorê cîhanê pîroz be. Bijî Kurdistan, bijî Newroz. Hûn hemû bi xêr hatine bernameya me ya taybet ji bo Newrozê. Hûn bi xêr hatin Çarpel Medya. Belê kek Seyîdxan. Şandi şima weş bo temaşa kerdo êrceyê. Sekî şima Roza Xan goşdarî kerd. Ma ewro bernameyo taybet virazênê. Emş 20 aşmê Adar û siba 21 aşmê Adar û siba roja Newroza. Ma emşo Newroz şima ekranên Çarpel Medya de pîroz kenî. Bi no munasebeta ma yew bernameyo taybet viraşt. Emşo bi no bernameyo taybet ma wazenê Newrozê şima pîroz bikerê. Roza Xan hendi çî weş vatî ki înan ser o ez sevacî ez nizana. La ez gorê zanayê xo çend çîyan vacî. Seke yani şima zi zanî heyatê miletan de, cuyê miletan de çiyê tay çiyê êrjiyayê estê. Milet bi nê çiyanê êrjiyayan bena milet. Nê rojê taybetî, nê qehremanê a milet ê taybetî, nê serebûtê ke a milet cuyaya nê serebûtê taybetî nê çî milet kena milet. Înan ra yew zi Newroz a. Newroz semedê mileta miletê Kurd a yew çiyo zaf muhîm o. Semedê ku bi hezar salan o, bi hezar serran o şarê Kurd bihar de, aşmê Edar de Newroz pîroz keno. Yew het ra semedê ku wisar yeno, semedê ku vor helyena, erd zergûn beno û şarê ma tengune ra xelisîyeno, keno hîrayîyê. No bi no semed ra pîroz kenê. Semedo bîn zî dîrokî yo. Kek Seîd Veroj, mamosta Seîd Veroj no bername de mîtolojî û rastîyê Newroz serê ma agahdar bikero. Lakîn mîyanê şar de zî Newroz wina ronişto. Mîyanê şarê kurd de Newroz sey yew rojo taybet, sey yew rojê serewedartiş, sey yew rojê pîroz, fîraz ameyo qebulkerdiş û ronişto. Seke Roza Xan jî va, şarê ma, şarê Kurdîstan her şart û merc de Newrozê xo pîroz kerdo. Ma şartanê zaf giran de, şartanê herb de, şartanê ke duşmen niverdo ma çimanê xo akire nê şartan de zî Newroz ameya pîrozkerden. Nika her gorê her şart û merc mehnay Newroz zî bedilyena. Sey mînak Kurdistana Başûr azad a, Kurdistana Başûr de Newroz sey yew şenayî yeno pîrozkerden. Şar şino koyan, şino deştan, şino eyvanê seyran, yanî kêf û eşq kenî. Bakur de zaf ray sey yew haceta polîtîk a serewedartiş yeno pîrozkerden. Yanî Ewropa de cîya cîya yeno pîrozkerden. Welhasil ma Newrozê şarê Kurdistan ê heme dinya pîroz kenî. Yani Newroz tabî şarê Rojhilata Navîn û şarê Asyaya Nizdî zî Newroz pîroz kenê. Ma nayê zî Kek Seîd Veroj ra pers bikerî nika. Ez zaf derg mekirî, ez Newrozê heme şarê Kurdistan, heme Kurdistanîyan, ê heme dinya pîroz kena. İnşallah şima ma emşo yew wexto weş ravîyernê. Belê em ê hem bi em ê bi du zaravayên Kurdî îro bernama xwe bi rê ve bibin ez û Kek Seyîd Xan bi Kurmancî û Dimilkî. Beriya ku em xêratina mêvanê xwe bikin bernama me wek we jî dît têr û tije ye gelek mêvanê me hene hunermendên me ji me re Vîdeo şandinê, klîp şandinê hunermendê me li stûdyo hene. Bernama me wê li dor du saeta dewam bike. Em beriya xêratina mêvanê xwe bikin, ez dixwazim helbestek ya helbestvan Biro Omerî li ser Newrozê pêşkeş bikim û em bernama xwe dest pê bikin. Tu Newrozî, xwedîdozî, her pîrozî li Kurdistan. Bi ramanî, berxwedanî, tim jiyanî cejna Kurdan. Newroz e ev, lê roj û şev dibe wek hev, bûye sersal, anî bihar, jiyan dadar. Kuşt zivistan, nexweşî çû, xweş bû ji nû. Xak xemilî, kat û gulî, çol û gelî, bû gulîstan. Tim hêvî ye, aşîtî ye, wekhevî ye li nav însan. Pir kevnar e, şahîbar e, yadîgar e ji bapîran. Alan rakin, li ser milan kin û li ba kin pîr û ciwan. Xortên dirind yên serbilind li şar û gund bikin dîlan. Ev e Newroz, wate û doz, bikin pîroz bi dil û can. Her bijî Newroz, cejna we pîroz be. Belê em xêratina mêvanê xwe bikin. Du mêvanê me nuha li stûdyo amade ne. Belê hûn bi xêr hatin birêz Seîd Veroj û birêz Receb Dildar. Û cejna we pîroz. Nava xêrê de bin. Newroza we jî Newroza hemû miletê Kurdistanê û hemû miletê Seîd Veroj û Receb Dildar Şima xêr ame sarê çima ser ame. Miyanê xeyrî di bi çima ser kek Seyîd Xan. Newroza şima zî pîroz bo. Newroza heme miletê Kurdîstanî, çar parçeyê Kurdîstanî. Newroza heme miletê ki Newroz pîroz kenê. Newroza dostê kurdan dinya de, dostê kurdan ki Kurd nî Newroz pîroz kenê. Newroza pêrin pîroz bo, Newroza şima zî pîroz bo. Newroza 2024î. Bibo Newroza wesîla serkewtena mileta Kurd, pêgirewtena mileta Kurd. Dubare ez Newroza şima pîroz kena, Newroza Kek Recebî zî pîroz kena, şima pêro xeyr amê, çiman ser amê. Ez jî Newroza we pîroz dikim, serkeftinê ji bernama we re dixwazim û wekû dinya diguhere, zivistan û sar û serma diçe, buhar tê, dinya xweş dibe, Newroz hêvî dikim, hêviyê me jî xweş bike û li hemû kesên ku Newrozê pîroz dikin pîroz be, hemû gelên arî. Gelek spas, gelek spas. Newroza we jî pîroz be. Belê em gelo bi stranekê dest pê bikin an em yekser bi Kek Seîd Veroj dest pê bikin. Teknîkerê me eger stranek Merhaba gelê Kurdistan, merhaba miletê me hemî li dinyayê. Newroza we pîroz, hemî rojên me weke Newroz. Hevîdar im Newroza 2024 an bibe sedema aştî û azadiya gelê Kurdistan. Êdî bes e, bibin yek. Bibin yek. Bibin yek em jî dixwazin hêlînaka me hebe. Bes e li zindanan, li xerîbiyê, li çolan, li serê çiyan Kurd westiyan welle bes e. Bibin yek, bibin yek. Eger em nebin yek em ê biçin yek bi yek rast e. Lê dibên bê hêvî nabe, hê bê hêvî nabe. Hêviya xwe wanda ji me kin. Em hêviya me ew e. Hêviya me em wanda nakin, bê hêvî nabe. Hêviya me li madinan, hêviya re li makulan, hêviya me li madinan, hêviya evîna dilan, hêviya hêza me Kurdan, bo wê derketin ser çiyan, bo wê derketin ser çiyan. Hêviyekî hêvî ye, bê hêvî jiyan nebûye. Hêvî ye babo hêvî ye, bê hêvî jiyan nebûye. Hêviya hêza rêberan, strana devê hozanan. Hêviya hêza rêberan, strana devê hozanan. Hêviya girt yê zindanan, berxwe didin bi lêdanan, berxwe didin bi lêdanan. Hêviyekekî hêvî ye, bê hêvî jiyan nebûye. Hêvî ye xwişkê hêvî ye, bê hêvî jiyan nebûye. Hêviye roniya çavan, xemla qîzo bûko zavan. Hêviye roniya çavan, xemla qîzo bûko zavan. Hêviye wek baw û baran, jiyan dike erd û çolan, jiyan dike erd û çolan. Hêviyekekê hêvî ye, bê hêvî jiyan nebûye. Hêvî ye dayê hêvî ye, bê hêvî jiyan nebûye. Hêvî ye xwişkê hêvî ye, bê hêvî jiyan nebûye. Her bijî. Ma kek Baran re spas kenî Alî Baran derdê xwe zi ard ziwan pero bîn ra hem zi bi kilamê xwe hêvî da ma. Ma nika bi kek mamosta Seîd va dest pê bikere. Berê her çî wazena yani pers bikerî gelo Newroz yani cara yewin kam çime de ameya behs kerdin. Guerê zanayê min Fîrdewsî cara yani yewin Newroz ra behs kerda. Gelo sinî yani Newroz ra ra verîn ameyo behs kerdin. Belê. Tarîx di meseleya Newrozê verê 2475 serî yanî wextê hukimdariya Împaratoriya Medya de peyda bîye. Gorey neqilkerdişê tayê tarîxzana Astîyages yanî ke nameyê ey bîn Ferîdûn o, xelefê Keyakserî bî yanî xelefê Cemşîdî bî û hukimdarê peyênê Împaratoriya Medya yo. Çi wext verê zayîşî 584 û 549 de nabeynê însanan de. Sewbî tay çimeyna tay çimeya gora zî hukimdarê peyênê Medya Key Azdîyakê lajê Key Akserî yo. Eslê xo de Azdîyak yan zî Azhî Dehak unwanê hukimdareya Medya yo. Esero tewr verêno ke bahsê Newroz keno, ze ke kek Seyîdxanî zî va, Şahnama Fîrdewsî ya. Şehnameya Fîrdewsî jî goreyê bawerîya persanê Zerduştîya ameya nuştiş. Fîrdewsî şahnameya xo de mesela nuştişê Newroze de Avesta Zerduştî ra îstîfade kerdo. Nuştişê Şahnameya Fîrdewsî zî Rastî navbeyna serranê 974 û 999 de nuştişê Şehnama Fîrdewsî temam bîyo. Şehnama Fîrdewsî de basê Azhî Dahak, Cemşîd û xelefê ey Ferîdûnî beno. Gorey nuştişê tabî tenê çime Şehnama Fîrdewsî nîya, Ma vajê yew çimey tarîxdê ma yê tewr girîng, muhîm zî Şerefname o. Gorey Şerefnamey Mîr Bedirxanî Bedirxanî zî Dehaq padîşayê pancinê Piştadîyan bîyo. Yanî Piştadî yew beşê beşê medya, şarê medyayê Ino Zahak zî padîşahê panjinê înan bîyo. Cemşîd ra pey o bîyo wayîrê textê Îranî û Turanî. Rîwayet beno ke Newroz wextê serrê peyênê hukimdarîya Cemşîdî de peyda bîya. Goreyê neqilkerdişê tarîxzanan hukimdar hukimdar Dahak yanî Azîdaq Her roj çend qiçeka dano kişten û nîhayet sira yanî newbî yena qiçekandê Kawayê Hesinkarî, Kaweyê Hesinkarî. Kawe nêwazeno hîç yew qiçekê kurda û qiçekê ey zî bêrê kiştiş, vera inî sere wedarneno. Kawe mesegê ey asinker bîyo, hedad bîyo. Kawe Pêştimala xo ya asingerî serê yew çardûg ra keno mîyanê mileta Medya de geyreno, hewar keno veyna mileta Medya dano ki vera inî zulmê Dehaqî de sere wedarnê. Mileta Medya zî goş dana Kaway û her kes zî inî ino çîyo ki beno her kes tira eciz beno, zulmê Dehaqî ra, ma vajê neheqeya ey ra, wextê îqtîdarê ey de, hukimdarê ey de tenê xemê ey keyf û zewq bîyo. Mileta Medya qet xo rê xem nêkerda. Milet xo ra debîya, eciza vera hukimdareya Dehaqî. Lê ina hewa ra Kawayê Asinkerî ser o mileta Medya wardena pay, sere wedarnenê. Vera Dahaqî sere wedarnenê, Dahaqî îqtîdarê ra anê cêr û ey ceza kenê, kişenê. Ay roj ra, ay roj ra heta eyro ay roj şarê Medya û tira pey ay ke dewamê şarê Medya bî, yanî kurdan mîyan, arîyan mîyan Ino roj yeno pîrozkerdiş. Qorî çimeyan de ino roj sey rojê sey Direvşê Kaweyanî zî yeno namekerdiş. Direvşê Kaweyanî. Direvş farisî de eslê xo de mana ala, bayraq a. Yanî Direvşê Kawayanî yanî ala Kawa, bayraxa Kawa, Kaweyê Hesinkarî. Eno roj zî aslında di rojî diyar bî. Yew roj Newroza ki eyro roj ma pîroz kenî 21 ê Adarê de ma pîroz kenî yew ay roj o. Direvşê Kawayanî zî rojê 31 ê Tebax de, aşma 31 ê Tebaxê de yeno pîrozkerdiş. Eno roj verê 2475 serra heta eyro coğrafya Kurdistanî de ew sewbî miletan miyan de, ez ê sewbî miletanê bînan nêvana, ez wazena bahsê Kurd û Kurdistanî bika, Newroze an jî Direvşê Kaweyanî bi namebê cîya cîyayê coğrafya Kurdistanî de amo pîrozkerdiş. Sebebê înî zî cîyabîyayîşê Kurdan, parçebîyayîşê Kurdan, sebeb onî cîyabîyayîş û parçebîyayîş û zulmê duşmenanê înan, bindestbîyayîşê Kurdan rayîr nêdayo ki Kurdî bi serbestîya Newroz pîroz bikê. No sebeb ra Newroz gorey mintiqayan, herêma, parçeyê Kurdistanî bi namey cîya cîya heta êro ameya pîrozkerdiş. Mesela êro roj ma vajê Newroz bîya umûmî labelê ina Newroz bi sewbî nameyan zî ameya pîrozkerdiş. Mîsal ma va Newroz, Direvştê Kaweyanî, sey Kormişkanî, Mûşanî, Bestinbihar, Hewtemal înî înî rojê ki yenê pîrozkerdiş pêro teqabulê wextê Newroz kenê û herêmê cîya cîyayê Kurdistanî de yenê pîrozkerdiş. Baş o Newroz yanî çi ya Newroz, mana Newroz çi ya? Newroz yanî rojo newe, rojo newe, sera newa, belê. Kek Saîd, wazenê ma yew kilam goşdarî bikerê, pişt ra ti hima îta de, ma reyna tu genê stûdyo. Şima ser. Silam û hurmet gêl ma û êrcayê miletê ma ya qedirgiran. Emser 2024 aşmê Adara 21 Adar şima zon Newrozê miletê ma ya. Newroz yew roja newî ya, Newroz nîşonê azadî ya, Newroz aşîtî ya, Newroz wayîr heq, huqûq, maf miletê xwu, neteweyê xwu vîcîyayîş a. Munasebêt 21 Adar Newroz a, ez Newrozê şima çeher heme parçeyê Kurdistan miletê ma r firaz û bimbarek kena. Ez hêvîdar a ina Newroz bi wesîle Semêd aşîtî û azadîyê welat ma ya, miletê ma mon aşîtîyo û wêşîyêd bicîw û bimonên xêr û wêşîd. Hêna ez dubare Newrozê şima pêrûn bimbarek kena û saxî û silametê şima ez Homay ra wazena. Rahdiyen Kinek zerin kodatı Yoncilun niyen honne Helakin ginenti Nevera rahdiyen mi Heskina heskina Bitüda mişnibina Yorucesi medinir Zersi adır veşina Heskina heskina Bitüda mişnibina Yorucesi medinir Zersi adır veşina. Ez namir berakır Beni zerrim şakır Mizafire tükerda Myon ermon xud honakır. Ez namir berakır Beni zerrim şakır Mizafire tükerda Myon ermon xud honakır. Heskina heskina Bir nibina Yorucestim medinir Zersi adır veşina. Heskina heskina Bir tudamış nibina Yorucestim medinir Zersi adır veşina. Belê bernama me têr û tije ye. Gelek hunermendê me stran şandine, peyam şandine. Wek me destpêkê jî got li hawîrdorê cîhanê Kurd û Kurdistanî û li Kurdistanê Newrozê pîroz dikin îşev êvara Newrozê ye, êvara 21 Adarê ye. Niha li stûdyo ez bawerim li Îstanbul Partiya Welatparêzên Kurdistanê şahiyek Newrozê li dar xistiye. Hem fitar û hem şahiya Newrozê ez bawerim birêz Mustafa Özçelik Serokê Giştî yê Partiya Azadiya Kurdistanê niha bi me re ye. Hûn bi xêr hatin birêz Mustafa Özçelik. Gelek spas vê baş bibûrim welam ciyê ciyê em lê nin Ayşe Stenbolê Partiya Welatparêzên Kurdistanê ji bo Newrozê şahiyekê çêdike û bi rastî şahiye gelek xweş e û bi sedan Kurdê me yê li Stenbolê beşdar bûn şahî berdewam e. Cê em lê nin ne pir museîd jî lê em beşdar bûnin û ez serkeftinê ji Kartel Medyayê dixwazim û merhebayê û silav û rêzê xwe didim beşdarên bernameyê û êgeyê me temaşe dikin. Em jî spasiya we dikin û Newroza we pîroz dikin ya we hemiya. Spas ji bo ji bo beşdariya we birêz Mustafa Çelîk. Em dixwazin peyama peyama we ya Newrozê ji bo her çaraliyê Kurdistanê em dixwazin hûn peyama xwe ji me re bêjin û wek bi sedan salan e dîsa ji gelê Kurdistanê li benda cejna Newrozê ye ji bo me sersal e ji bo me jiyan e Newroz. Niha jî li hawîrdorê Kurdistanê pîroz dikin hûn ji gelê Kurdistanê re çi dibêjin? Peyama we yê Newrozê çi ye? Belê. Belê Newroz bi mana xwe yê esasî wek roja serîhildanê ye, roja têkoşînê ye, roja berxwedanê ye. Newroz her wiha destpêka sala nû ya Kurdî ye. Ez Newrozê li hemû gelê me pîroz dikim. Newroze şima pîroz bû. Elbette gavaka em li şerdên û her çar parçeyê Kurdistanê jî gelê me di rewşa gelek dijwar de dijî. Em bi van şerda de Newrozê pîroz dikin. Bi wê manê jî mana Newrozê ya esasî jî tifaq û yekgirtin û hemahengî û li hev xwedî derketina miletê Kurd ya gelê Kurdistanê ye. Îro Newroz bi wê manê divê em zêtir derxin pêş. Li her çar parçeyê Kurdistanê jî divê em girîngiya Newrozê li ser esasê tifaq û yekgirtinê em bikaribin pîroz bikin. Û Newroz roja cejne jî. û Newroz roja têkoşînê ye. Li Bakurê Kurdistanê em dibêjin bila ev Newroza bibe destpêkek ku hemû aliyên ku ji Kurdistanê re statuyê dixwazin, hebûna miletê Kurd û Kurdistanê diparêzin, divê di nava xwe de hevkarî û tifaqa dest pê bikinê. Bila ev Newroz bibe destpêka wê. Her wiha em dibêjin bila Newroza 2024 a ji îro de em bikin destpêkekê ku em li Kurdî xwedî derkevin. Kurdî hebûn û heykelê miletê Kurd e û di Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê metirsiyek mezin li ser Kurdî heye. Em dibêjin werin em sala 2024ê heta 2025ê em heta Newroza were em bibêjin em Kurdî fêr bibin. Yên Kurdî nizanin bira Kurdî fêr bibin û ê ku Kurdî dizanin bira xwendin û nivîsandina Kurdî fêr bibin. Em li mala xwe, li bazarê, li her derê jiyanê em Kurdî fêr bibin. Belkî ji bo hineka ev tiştekî biçûk e lê em dibêjin fêrbûna Kurdî, axaftina Kurdî, zimanê Kurdî zindîkirina wê li ser piyahiştin û pêşdexistina zimanê Kurdî dê şoreşek bi, vejînek bi ji bo Bakurê Kurdistanê. Ji bo wê jî em bangî gelê xwe dikin Werin em li hemû qadên jiyanê Kurdî biaxivin û Kurdî fêr bibin di nav malê de bi taybetî em Kurdî biaxivin. Her wiha îro li her çar perçeyê Kurdistanê jî têkoşînek heye, hindek destkeftin hene li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê. Divê hemû Kurdên cîhanê li van destkeftina xwedî derkevin û divê em astengiyan û siyasetên şaş em rê ve nekin ku dagirkerên Kurdistanê êrîşîn perçeyê dî bikin û destkeftinên wê dirêj holê rabikin. Em dibêjin li Başûrê Kurdistanê îro destkeftinek federalî heye û ew destkeftin destkeftina hemû Kurdên cîhanê ye. Divê em lê xwedî derkevin. Beriya her tiştî divê partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê Gelê me, xwişk û birayê me yê Başûrê Kurdistanê divê li wa destkeftina xwedî derkevin. Wê derê hêviya 60 milyon Kurdên cîhanê jî ne bes ê Başûrê Kurdistanê ye. Ji ber wê jî divê li dezgehên dewletbûnê xwedî derkevin, divê dezgehên heyî bikin yek û divê em bi yekdengî li hemberî Bexdayê, li hemberî dewletên dagirker û li hemberî dewletên mezin li Başûrê Kurdistanê gelê me û partiyên me yê siyasî divê destê xwe bidin hev. Bi vê riyê em ê bikaribin destkeftiya biparêzin, bi vê riyê em ê bikaribin riya lê xwedî derketina referandûma serxwebûnê vekin. Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê ji bo Bakurê Kurdistanê jî dibêjin ev şerê ku îro dewleta Tirkiyê dimeşîne divê bê rawestandin. Dewleta Tirkiyê eşkere bûye sed sal e miletê me tune dihesibîne, bi înkar û kuştin û wêrankirinê nikare miletê Kurd ji ortê rake û dê nikaribe jî azadiya Kurdistanê bêyî şik dê pêk were. Em bangî dewleta Tirkiyê dikin dev ji vî şerî berdin, werin hemû partiyên Kurdan, aliyên siyasî û dezgehên sivîl û gelê Kurdistanê muxatabê dewleta Tirkiyê. Divê em giş bi yekdengî bi dewleta Tirkiyê re riya danûstandinê vekin û divê pkk jî dev ji siyaseta xwe yî şerê çekdarî divê dev jê berde. Ev siyaset siyasetek xelet e, zerarê dide miletê Kurd, zerarê dide welatê me. Ji ber wê jî divê em bikaribin bi yekdengî Kurdên Bakurê Kurdistanê ji pkk jî re bêjin vî şerî rawestîne. Ev şer zerarê dide Bakur jî dide Başûr jî. Li hemû perçeyên Kurdistanê îro riya serkeftinê li Rojava jî li Rojhilat jî riya serkeftina Kurda tifaq û hevkarî û hemahengiya nava Kurda de ye. Em em van hest û bîr û baweriyên xwe dibêjin bijî Kurdistan, bijî miletê Kurd, bijî azadî, bijî Newroz û ez Newroza gelê me Newroza Çarpel Medyayê, Newroza hemû temaşevanên me ez pîroz dikim. Gelek spas em jî Newroza we pîroz dikin. Spas ji bo beşdariya we birêz Mustafa Özçelik. Gelek spas sağ Belê belê birêz Mustafa Çelik serekê Partiya Welatparêzên Kurdistan re ma spas kenê semedê nê mesajê êya. Ez yew çî wazena zêde bikerê. Kek Mustafa Özçelik va wa heme Kurd Kurdî yani bimusî û ê ki Kurdî zanî wa nuştişo wendiş bimusî. Ez vana ê kurmanc ki Kirdkî Zazakî nizanî wa Zazakî bimusî û ê Zaza û Kird ku Kurmancî nizanî wa Kurmancî. Bimusî yanî semedê ku bakur de ma yew bîn ra fehm bikirê. Yanî verê cî verê şaranê bînan ganî ma hewl bidin ke ma yew bîn fehm bikerê. Belê spas na kek Mehmet Gül ame. Mehmet Gül zi endamê Meclisa Partiya Welatparazenê Kurdistan o. O zi nika Şebaş. Kirdkî Seyîdxan vengê tu yeno, vengê min yeno. Vengê to yeno kek Mehmet ti xêr amê. Seyîdxan. Ti zi hê İstanbul de. Vengê Ti zi sima, hê İstanbul. vengê sima nêetnen. Eke vengê min yeno ez bêyêri qesey vajine. Serekê ma Belê Kerem. mesaj Kerem da. ke. Kerem ke. Ez hemfikir o. Newrozê miletê Kird serfiraz bo. Ez uma Estemol de, Kirdê Estemol ma ameyme tehet, Newroz piroz keme. Xeylê kesî tavî, yani 400 500 kes ameyvi yîta. Ma xora honde kes davet kerdîvi. Heto bîn ra ki ta partî, Hak-Par, PSK endamê yînu kî tavî. Yani rind bî. Gereke Kird her ca de şîne xo piroz bikerê, wayîrîn bikerê. Ez serek mesaj da, xeylê çî va ke ez hemfikir o. Newroze miletê Kird piroz bo, bijê Kurd o Kurdistan. Sewa sima xêr bo, sima rê serfirazî wazem. Newroza pîroz gelek spas kek Mehmet. Belê niha jî Vengê Belê ez bawer im ji Danîmarka beşdarî heye lê kek Receb tu em hinekî te rawestînin. Dixwazî em rabin yanî. Na, na, na. Piçek ê ku ji em ê îşev me got me bi welat bi welat çend welat me got beşdar bibin lê me negot ku hemû bi hev re beşdar bibin me got li dû hevdû hinekî me rawestandin ez bawer im aniha qediyan ê ji derve em Sila kek Receb em werin ba te em ji niv re xêrhatina te bikin qusire ne ner piçekî em bi derengî ketin Newroza te pîroz be û spas ji bo ku tu beşdar bûyî ji Diyarbekira rengîn xêratî Çarpel Medya. Kek Receb em pirsek waş te bikin di edebiyata Kurdî de ciyê Newrozê çi ye? Her çi qas em ê li helbesta helbestê te jî guhdar bikin ji dengê te ya jî ji helbesta li helbesta ji dengê te lê di edebiyata Kurdî de ciyê Newrozê çawa ye? Dikarî ji me hinek agahdarî bide? Kek Saîd behsa Newrozê kir, behsa dîroka Newrozê kir. Belê. Biborin. Ez jî piştek piçek behs bikim. Newroz guhertina xwezayê ye. Sar û serma diqede, ax tovên bin axê zîl didin, berfa li çiya dihele, dar pel vedikin. Yanî cîhan xweş dibe, ev dibe rojekî nû, nû roj. Newroz û bingeha Newrozê ev e, pîrozkirina sala nû ye. Ev hemû li gelê gelê Îranî, gelê Arî Newrozê bi wî awî pîroz dikin. Îja paşê kîja gel, kîja milet serketinek bi dest xistiye, serketina xwe bi Newrozê re gihandine hev û xwestine bi navê Newrozê pîroz bikin. Cara pêşîn di Avestayê de gava Cemşîd taca şahiyê dide serê xwe, ev ya wek roja nû îlan dikin û wek Newrozê pîroz dikin. Di Avesta de taca Cemşîd nîşana Newrozê ye. Ya di Fîrdewsî de, di Şahnameya Fîrdewsî de qiralek bi navê Dehaq ê Ereb tê welatên Îranê dagir dike û zulm li miletê dike. Kawayê Hesinker diçe wî miletê ji bin destê Dehaq xilas dike. Navê vî rizgariyê serketinê bi Newrozê re dîsa dikin yek. Kurd ev ya ewka Farisa ye. Di Şerefnameya Şerefxan de jî ev wisa ye. Wî jî heman ji Fîrdewsî girtiye. Îja Kurda ji xwe re çi kirine bingeh ji bo nasnameya xwe gava Med Nînovayê têk dibin, Kraliyeta Asûriyê têk dibin û serketinê bi dest dixin ya wek Newroz pîroz dikin. Yanî ji bo nasnameya xwe dikin çavkanî. Bi wî awayî di kitaba de cî girtiye, di edebiyatê de jî cî girtiye. Ehmedê Xanê di Kurda de cara pêşîn bi berfirehî behsa Newrozê kiriye. Ew jî wek pîrozkirina sersalê, geşt û seyranê rave kiriye û ji me re gotiye. Gelek şaîrên me ê ku îro em wan wek stûna helbesta Kurdî dizanin, em bêjin wek Tîrêj, wek Cegerxwîn, wek Evdila Peşêw, Osman Sebrî geleka helbest nivisîne. Dixwazim ji we re helbestek a Tîrêj bixwînim. Gelek spas wele helbestê hêjan e, helbestvanê hêjan in. Helbestvanê me gelek in. Belê. Belê. Her helbestvan mutlaqa li ser Newrozê tiştek nivisiye. Belê. Em ê vanê xwe qedîm bixwînin. Belê spas. Ey Newroz, ey Newroz, Newroza min, sersal û cejn û geşt e, dilsoza min. Tu car terka te nakim, pîroza min, li dinyayê tu daxwaz û doza min. Vejînim agirê kawa li wara, Tumî dadim li ser şaz û zinara, Bi kîn û rik li ber pozê neyara, Tu şêrîn û mizgînî Newroza min. Cergê dujmin disojî agirê geş, Li Kurdistan dikî ronahî şeva reş, Ji bîr nakim tu carî vê dema xweş, Şahî û xemrevînî Newroza min. Keç û xort tên semayê şadimanî, Bi şal û şab, bi xem, zer mîtanî, Felek tê xwar ji birca asîmanî, Ji te xayîz dimînî Newroza min. Bi rewşa te pêkve didî deng, Kulîlk û çîçek û nêrgiz bi sed reng, Li rû qadê dibin wek nexşê erjeng, Buhar xwe dixemlîne Newroza min. Giyayê şîn didin pêlan li deştê, Awazê bilbil û mîrxan çi xweş tê, Bi perwazan dikin seyran û geştê, Ji mer her dem bimînî Newroza min. Li Barzanî serokê qehremana, li Qadî û Seîd û pêlewana, Tîrêj her tim li ser wan pakrewana, wekî bilbil dixwîne Newroza min. Em spas dikin ji Tîrêj re ku helbestek wisa xweş ji me re hiştiye. Gelek spas ji bo te jî ji me re got kek Recep mal ava be. Ez bawer im hunermendek me Birêz Rizgar Duymaz ew jî beşdar e. Zindî beşdar dibe ji Stockholmê. Tu bi xêr hatî û Newroza te pîroz be kek Rizgar. Spas xêr silamet ava ji pîroz be ji vir de hevalê me li vira gudariyê me dikin. Hevalê me li ser sahneyê li gudariyê me li televizyona de dikin. Ji we gişt kara Newroza me pîroz be. Erê ez Rizgar Duymaz ez ji xelkê Anatoliyê navîn im. Ez ji Omera me li Stockholm dijinim. Ez karê min bixe heye lê ez rida jî dengbêjî û diçim dawata û strana te bêm û tembûr lê têxim. Roze hevalê ji xwest ke ez warim îro li deştariyê ve bim. Bi xwest ez warim yek du du sê dest me re çi tê ji vera strana kilamna bêjim. Gelek spas kek Rizgar em jî Newroza te pîroz dikin û spasiya te dikin ji bo ku tu îro zindî dikarî beşdar bi rastî şev Newrozê her kes li her derê li kolana li deran cejna Newrozê pîroz dikin îro û sibe îşev û sibe piçekî zehmet e ku Dem hebe, spas ji bo beşdariya te her bê guman spas ji bo hemû mêvanan ji bo ku îşev li gel me ne û temaşevanên me. Kek Rizgar tu ji me re tê stranek tê bi çi stranê dest pê bike? Strana Kurdê Anatoliya ya Erê ew jî ez me re bêje em dewam bikin. Çawa fam nekir. Em dixwazin tu ji me re stranekê bêje û em Tamam. dewam bikin. Belê, berdewam bikin. Baş e. Ev va strana avalekî me e, Serhadê ji Wanê ye. Wî nivisiye li te her car avînê te aliyê me ew jî dawet tişte sahne digirin. Va kilaman nivisiye ez min xwest ke ji we re vê kilame bistirêm. Ma ji bo rengê Newrozê Spas. Ma tengê şênayî bigirim. Baş e. Gelekî spas. Dengên baş ne kek Roza? Belê. Baş. Eje wala dur mume Bikes û bê xwedî mume Axo zarokê dilê me Di nav û hêza dayika me Eje wala dur mume Bikes û bê xwedî mume Axo zarokê dilê me Di nav û hêza dayika me Welatê min tu şîrînî Hemû gul û tûrkanî Wexta ku tu têyî bîra min Eşem serê Welatê min tu şîrînî Hemû gul û Wexta têyî bîra min Eşem serê min Ciyê bavo kalê me ye Ar namus û xwina me ye Ji bona te can fêda ye Jiyan bê te me to Ciyê bavo kalê me ye Ar namus û xwina me ye Ji bona te can fêda ye Jiyan bê te me to Welatê me tu şîrînî Hemû gul û tûrkanî Wexta ku tu têyî bîra min Qeşên serê min avî Welatê min tu şîrînî Hemû gul û tûrkanî Wexta ku tu têyî bîra min Qeşên serê min avî Saet xweş. Gelek spas saet xweş kek Rizgar. Spas. Belê ka kî li dorê ye ji bilî mêvanê me yî li stûdyo. Êvar baş kek Ednan Axacan ji Danimarka, Serokê Federasyona Danimarka û Diya Kurdê. Bi xêr hatî. Gelek spas xêrdar bî Rûdaxan, Çarpel Medya û bînerên hêja. Dema we xweş, hûn hemû xêrî xweşiyê de bin, şahiyê de bin. Federasyona Komelên Kurd agirê Newrozê hil dike. Belkî ev sih sal zêdetir e ev kare karê federasyonê ye. Berê çend komele bûn paşî federasyon dike. Her sal vê rojê. Û girseyeke xelk têtin, her kes xwarin bi xwarina xwe ve tête lêre. Piştî agirê Newrozê hil kir, govenda xwe dikêşin, bi meşalan digerin dûrê malê û dûre jî jûr ve her kes xwarina xwe dixwe êdî şahî dest pê dike. Peyaman bo Newrozê, Newroz ji bo gelê Kurd wate û peyama xwe ya taybetî heye. Bi dirêjahiya dîrokê ve Newroz xala veçerxanê ye ji bo me Kurdan. Newroz tenê dervayê hatina biharê, zindîbûna siruşt û xezayê, Newroz ji bo me hilgirê peyama jiyanê, hêviyan, azadîxwazî û rûbirûbûna zilm û zordariyê ye. Zêdetirî serkeftin û xweşî û nexweşiyên gelê Kurd di Newrozê de rû dayne. Me gelê êş û azar kêşayne, qetlîam û serkutî dîtine, lê ji bo me Newroz her wisa berxwedan e û jiyan e. Ji bo yekê cejna Newrozê herdem bîranîna rûxana neyaran e. Em her Newrozê, hemû Newrozan vê hîviyê û vê baweriyê dikin ku em ê dijminê xwe rûxînin û gelê xwe rizgar bikin û dê bibikire Newroz dê be destpêka jiyaneke geş û pir bi hêvî û bi dilxweşî. Dubare Newroza we hemû gelên Kurd Kurdistanê pîroz dikim. Ez di qada Newrozê me nehe. Eger hûn hez bikin ez dîmenekê ji salonê nîşa hewa bidem. Eger nebîtin ez spasiya we dikim û xweşiyê ji we re dixwazim. Em jî spasiya we dikin û Newroza we pîroz dikin û silava li Kurd û Kurdistaniyên li Danîmarka dikin. Cejna we hemiya pîroz be. Nizanim hewa çi dîmen dîtin an ne Roza Xan. Belê, spas ji bo we kek Adnan û cejna we pîroz be, Newroza we pîroz be. Spas ji bo Gelek spas bo we jî pîroz. Daxwaza lêborînê dikim, bernama me heye ez mecbûr im ez ê biçim. Serçava. Xweşiyê da. Newroz dubare pîroz. Newroza we jî pîroz be serçava, şev baş. Belê. Belê Kurd bê maf dijî. Bi hezaran miletê me di bin eşkence û zindana de dijîn û çarenûsa gelekan ji wan ne diyar e. Armanca dewleta Tirk a faşîst tunebûn û qirkirina miletê Kurd e. Dîrok, rûreşî, sipeşiya wê. Belê ez bawerim em li Hollanda ne. Belê, belê li Hollanda ne. Belê êvar baş. Êvar baş. Êvar baş. Êvar baş, êvar baş te mêvanê temiya ra û temaşevana ra. Serçava, Newroza we pîroz be. Ê we jî pîroz be ê hemiya. Belê. Em beragirê Newrozê ne. Ez piçekî jê dûr ketim û ji qerebalxa Newrozê jî min zêde deng nekir. Ha, kerem ke pirsa xwe bêj. Belê, birêz Baran Boskan, hûn kî Newrozê, şahiya Newrozê amade dikin û kî li wir in û peyama we yê Newrozê çi ye? Hûn ji Partiya Welatparêzên Kurdistanê Hûn serokê piştgirên Ewropa ne. Peyama we çi ye? Na yek jê bernama me Newrozê em her sal 20 Adarê li vir agirê Newrozê pê dixin bi hemî komeleyên ku li derdorê hene em hemî Kurd bi hev û dûra agirê Newrozê pê dixin şahiya xwe dikin. Û sibê 21 Adarê em li komelê bi xwarinekî û bi saz û muzîkê ve cejna xwe ya Newrozê pîroz dikin. Wek bername wiha diçe. Lê wek peyamê ez min guhdarî nekir hevalê me yên dinê çi gotin lê ez bi kurtayî bêjim lê nêrîna xwe yek jê Newroz Newroz Wek cejn, wek ew ê li hemî Kurdistaniyan, li kesên Rojhilata Navîn, miletê bindest, bi taybetî Kurdên bindest û hemî Kurdistaniyan pîroz be. Newroz bêguman cejn ji ber xwe de nabe cejn, bi salan, bi hezar salan nayê domandin. Bêguman ew cejna ku bi hezarên sala bê domandin hinek egerên wî yê bingehîn hene. Yek jê. Yek jê cejna Newrozê cejnekî xwezayî ye, destpêka biharê ye, destpêka dirêjaya rojê ye, destpêka tezebûniya jiyanê ye. Ya din Newroz bêguman sersal e, sersala Kurdî û ê Rojhilata Navîn gelê arî ê Rojhilata Navîn e. Ya di duwa Newroz bêguman bingehê wî yê dînî hene, ê olî ola kevnar a Kurdistanê ku Rojhilata Navîn ola kevnar bawerî bi rojê, bi agir û bi ew ê hebûn, ronayiyê hebûn. Ji ber wê jî her tim biharê ji ber ku roj dirêjtir dibin, ev jî bingehekî bingehekî wê ya pîrozbayî ku tê domandin. Lê ya bingehîn ji bo me Kurda ji ber ku Dehak navê navê mîrîtî ye, navê qiralekî ye, yanî sifetekî ye. Ne navê kesekî taybet e. Kawa jî bi wî hawayî. Dehaqê zordar û Kawayê şoreşger ku li dijê wî serhildan daye û serkeftiye, azadî û xweşî û fireyî ji gelên derdorê û Kurda re haniye, ew bi xwe taybetiyek ye ku Newroz bibe rêwaza rêbaza serkeftinê, rêbaza têkoşînê, rêbaza azadiyê, rêbaza serxwebûnê. Ji ber ku gelê me îro jî li Rojhilata Navîn di nav her çar dewletên mêtînkar de di bin her çar dehakên rojane de dijî jiyanekî dijwar didome. Hûn dizanin ku her tim qirkirin û wêrankirin û qetilkirin û bi çekên kîmyawî, çekên dinê her tim li ser Kurda kêm nebûye. Ji ber wê jî ji ber wê jî Newroz ew nîşana têkoşînê di jiyana Kurdistanê de jîndar e. Jîndar e heta Kurdistan serbixwe nebe, heta dewleta Kurdistanê ava nebe, Kurdistan wê rêwiza wan nemirên rêya têkoşîna azadî û serxwebûna Kurdistanê de bidome. Ji ber wê Newroz ji bo gelê Kurd, ji bo Rojhilata Navîn cejnekî gelek pîroz, gelek hêja ye. Cejna azadiyê, cejna serxwebûnê, cejna xweşiya serkeftinê pîroz be li hemî Kurd û Kurdistaniyan li we û temaşevanê we û karmendên karmendên medya çarpel medya ji we hemiya re pîroz be. Spas Kek Baran ji bo beşdariya te em jî Newroza we pîroz dikin û silav li Kurdên Kurdistaniyên Hollanda. Spas ji bo we. Belê em werin stûdyo Kek Seyîd Xan. Belê nika em klîbekî gudarî bikin ya Adem Karakoç. Adem Karakoç zazayê aliyê Elazığê Gulema yan çi ye? Em ê niha Adem gudarî bikin piştra em ê çend pirsa kek Saîd pirs bikin. Merheba şarê ma delal, şima sekenî, weş î? Şima zî zonê ewro Newroz o, ez Newroz de şima rê Weşiyê, delaliyê û azadiyê wazeno. Ina hal xatir bê şima. Oy bertijey bertijey Rinda deşta qeturey Dor û dorme dil abî Bî ez tu ma biremî Oy bertijey bertijey Rinda deşta qeturey Dor û dorme vil abî Bî ez tu ma biremî. Min ê rojê neydînî Wa ez beşayn wel bibînî Min ê rojê neydînî Hoy bertijey bertijey Rinda deşta qeltûrey Dor û dor me vil abî Bê ez tu ma biremî Oy bertijey bertijey Rinda deşta qeltûrey Dor û dor me vil abî Bê ez tu ma biremî. Belê ma Adem Karakoç re spas kenî. Nika ke ma birêz mamosta Recep ra yew şiir goşdarî bikerê û cewab pê ma yenê Kek Seîd. Kek Recep ez barim gelek helbest li ba te hene. Te got Belê helbest li ba min hene. Ez niha helbestek Evdila Peşêw ez ê bixwînim ku niha helbestvanê me yê ku herî navdar e. Helbestvanê li jiyanê ê herî navdar Evdila Peşêw e û helbestî wî gelek xweş in, gelek giranbuha ne. Piştî helbesta wî ez ê helbesta xwe yê biçûk bixwînim. Spas. Hesta xweş. Belê. Her tim pîrozkirina Newrozê nabe qismet. Ji ber wî Evdila Pêşev li ser viya nivisîye, demek li xeribiyê bî, tenê bîye. Dibê îsal Newroz nakim. Îsal bê çiya Newroz nakim, bê bêhna giya Newroz nakim. Newroz nakim bê rivîna sorahiya agir, Newroz nakim eger reşbelek tozê ra neke û ez nebim sergovend. Kezeba min, sibehê zû min şiyar ke, zehf ditirsim, kewek, Karek, gundek, şarek, çemek, çiyayek ji bîr bikim. Em spas dikin ji bo Evdila Peşêw ku destê xwe li ser xwe aniye ziman. Ev ya jî helbesta min e. Kek Recep bira bira pirsekî. Wekû ez Abdullah Peşev wekû ez zanim Soranî dinivîse. Gelo ew ji bo Kurmancî hatiye wergerandin am sor Kurmancî nivîsî? Belê belê hatiye wergerandin. Hemû helbestê wî hatine wergerandin û çap bûne yanî. Belê. Helbestek te jî guhdar bikin Recep. Bi navê Sorgul helbestek xwe bixwînim. Belê. Tu ne xewnî ne xeyalî bişev biroj tena bînim Tu kaniyek pir zelalî tî digerim te nabînim. Dilopek li ser pelanî ji nav mehan tu gulanî dem havîn bi tu zozanî dil dikele te nabînim. Ne pir nêzik ne jî dûrî ne pir dirêj ne jî hûrî ji nav gula gula sorî bîhna te tê te nabînim. Spas dikim. Gelek spas dest û hest xweş. Belê em Belê spas spas xweş. Kek Said ma tu zaf ta vindarnayış kusura ma misafir zafî misafir zafî tu dest qisekerdiş kerd bi mi birna yani Newroz semedê Kurdana taybetî semedê Kurdana yeno çi mehne Newroz raşta çiqas mîtolojîk û çiqas rastî ye? Seba şîîrê Kek Recepî sipas kena, şîîrê weşî wendî. Embazê ke deyrî kerdê ez înan zî zaf spas kena. Yew bi yew Newroza înan pîroz kena. Bêguman Newroz mîtolojî ra vêşî yew efsane ya. Rîwayet û efsane ya. Labelê her rîwayet, efsane heta mîtolojî zî yew meselayê esta, yew yew kinarê hetê ey raştey esto, xo bi yew çî gêno, tarîx de bîyo. Eger ay versiyonê ey bibedilî zî tarîx de ay qewimîyayo. Newroze hela hela netewe dewletî ki saz bî, yanî 200 serrê peyênê dinya de netewe dewletî ki saz bî, her netewe dewlet wazena çîroka çîroka tarîxê xo, çîroka kokê xo bîyaro ziwan. Ê kurdî zî ma vajî fikrê netewî ke kurdan man de peyda bi, ma kirasê Newroz, şeklê Newroz bedilîya yew şeklê new şeklo forma yew formato newe girot. Formato newe çi yo? Bêguman eslê vejîyayîşê Newroz û eyro dewambîyayîşê ey yewbina cîya nîyo. Zaf çî în pê manenê. Labelê peyder pey formatê fikrê netewî de Newroz yena pîrozkerdiş. Labelê kokê ay esto. Kokê ay şono efsana Dehaq yanî sek ma va Dehaq nek yewdo xerîb o. Dehaq yew hukimdarê medya yo, yanî aslında unwanê hukimdarandê medya namey înan Dehaq o, Azhî Dehaq vanê. Ay unwan ra hukimdarê peyênê Dehaqê ke medya ke zulm mileta xo kerdo, ma şênê enî ra yew ders vejê. Eger yew hukimdaro ke zulm mileta xo biko, neheqey bide biko, ay mileti layiqê xo nêveyno, xizmetê ay nêko, yeno yew dereca ay zulmê jey bi yewna hewa agîreno ey ser, ey text ra ano war. Ay zulmo ki ma vajê Dehaqî kerd, bi sebeb ki kela mileta kurdi, kela ma vajê şarê medya warişti û ay zulmê Dehaqî qebul nêkerd û Dehaq text ra erd war. Eyro zî lazim o însanî ma kurdî, sîyasetmedarî inî xo rê ze yew mînak yew hetê seredê xo de hafiza xo de binusê. Eger ma bi waştiş û xizmetê mileta xo ra vejî, ma bibê wesîley namebê mileti, namebê hukimdareya mileti, desthilatdareya mileti, ma bibê wesîley zulmî ay mileti ser o, bêguman ay mileti yew roj sere wedarnena. Rew erey yew roj sere wedarnena. Mileta Medya zî hukimdarê xo yê Dehaqî ra, yanî hukimdarê xo yê peyînî ra sere wedarna, hukimdareya ey peynî bide erd û ay roj ra eyro mana yanî zulmî ra pey, rojo zulmî ra pey, wexto zulmî ra pey yew rojo newe, rozo newe eyro zî ma vaj şarê ma yê Dêrsimî ma vanê roj, ro, în vanê roz. Roz eyro zî yani, yani ro, new roz, rojo newe. Ma vajê serra newa, rozo newe ina mana de Newroz yena eyro yena pîroz kerd. Rojo ke mileta ma yanî kurdan binê zulm û zordarîya hukimdarîya Dehaqî ra bîyê xelas û bîyê serbest. Yanî Newroz azadî û serbestî temsîl kena îro. Bêguman xwezaya Kurdîstanî, ameyîşê wesarî, weşbîyayîşê dinya ay zî bîyo yew parçe heyatê mileta kurd û Kurdîstanî. No sebeb ra Newroz yan azadî û serbestî ya. Serbestî yew çira û roşnayîya winasarêna ke tarîyê şewan û bindestîyê, rayîrê azadî û xoserî kena roşn. Serbestî yewbîyayen û yewbîyayena. Ala û serweriya miletê Kurd temsîl kena. Newroz çira û meşaleya serbestî û xweserî ya. Newroz nîşanî yewbiyayen û yewbiyayena xebata serbestî û azadiya mileta ma ya. Newroz eyro yewbiyayena mileta kurdan û azadbiyayena Kurdistanî ya. Eyro ay mana ki ma tira vejê, mana tarîxî de ay derso ki ma tira bigîrê inî. Ê bêguman xwezaya Kurdistanî ma vajê wesar eynî wext newebîyayîşê xweza yo, newebîyayîşê dinya yo, newebîyayîşê heyatî yo, newebîyayîşê tabîatî yo. Xêr ameyîşê tabîatî kerdiş zî eynî wext çarçova Newroze de yena pîrozkerdiş. Ay sebeb ra Newroz eyro bîya yew roşanê ma yê mîllî. Bêguman ino roşanê ma yê mîllî ma beno tarîxtê ma ra girê dano. Tarîx ra heta eyro ma pêra girê dano. Yanî mileta kurd yanî tarîxê ay kevnare nîşan dano ke ino tarîx nizdî 2475 serrî ra ver o. No sebeb ra her serrgêra her serrgêra newa de Newroz yeno pîrozkerdiş. Newroz ne tenê ne tena wesar o ma vajê Newroz eynî wext serrnewe o, agêrayîşê serr o, newebîyayîşê serr o. Ay sebeb ra eyro bîyo yew parçeyê kulturê ma yê muhîm û girîng. Lazim o ino mîyanê Newroz, ma vajê ma şiroveyê Newrozi, mana Newrozi raşt fam bikê û raşt şirove bikê. Na çerçova de eyro Newroz çiyo ki ma ra wazena, senî ki miletê Medya vera zulm û zordareya hukimdarandê xo warişt pay, sere wedarna, peynî bi hukimdareya ey erd, ma bizanê ki mileta kurd hem xo mîyan de hem teberê xo de lazim o eno tecrubey Kawayê Asinkerî xo rê biko rehber. Û ina çerçova de Newroz hem serbestî ya, hem azadî ya, hem newe ra newe ra xo viraştiş û geşbîyayîşê tabîatê tabîatî yo, dinya yo, pîrozkerdişê a yo. Çî do ke ez vaja no. Spas kena deheb persî min ê kilmê la muzîka. Nika ma nika ma Rizgar Duymaz goşdarî bikerê. Stranek belê. Şima ser xêr bo. Gelek spas. Belê Rizgar mikrofona te girtiye. Erê vek. Erê baş. Belê spas. Ya stranekê ji aliyê me Kurdê me Anatolê ji re bixwînim. Baş dibe. Bire bire delal bire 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 delal bire ama bire germa bire Ki hevalê nasnake Ki delalê nasnake Destê qeleme yek belore Ware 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 delaline. Ware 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 delaline Ava bîra germatîne. Bejna delal dar Bejna Kelam digote mendo kriye Bişevte bala roniya Bişevte bala roniya Delal şande sürgüniye. Ware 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 delaline Ware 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 delaline Dert kuleme leftişine. Saat xweş. Saat xweş kek Rizgar spas. Ma ava spas. Gelek spas. Belê ez bawerim mêvanê me wekî din jî stûdyo hene. Me dixwast em li helbestek din jî ya kek Recep guhdar bikin û em mêvanê xwe yî stûdyo yek din bînin. Belê. Kek helbestek din jî guhdar bikin. Belê. Di edebiyata Kurdî de berhema herî xweş ya behsa Newrozê dike Mem û Zîn e. Mem û Zîn şaheserek edebiyata Kurdî ye û li derê ez bang dikim ku di her malê de mutlaqa ev eser hebe û her ferdên malê vê eserê bixwîne. Ez ê niha helbestek Cegerxwîn bixwînim. Cegerxwîn jî ji stûnê helbesta Kurdî yek e û helbesta Kurdî daxistî qada xelkê. Berê di dîwanê mîr û bega de dihat xwendin helbest, Cegerxwîn helbestê ji jor daxist nav xelkê. Ev helbesta ez ê bixwînim ji xwe bî stran her kes pê dizane lê ji bi wesîleya Newrozê ez ê viya ji we re bixwînim. Newroz û buhar e, belbûn gul û dar e, bîhna gulê har e, destêm di destê yar e. Newroz e, Newroz e, sibe ye Newroz e, Maçek bide min yar, cejna te pîroz e. Newroz û mizgîn e, buhar e bengîn e, kesk û zer û şîn e, xalîça rengîn e. Newroz e, Newroz e, sibe ye, Newroz e, maçek bide min yar, cejna te pîroz e. Newroz e xweş ba tê, bîhna kulîlkan tê, simbul bi sema tê, xumxum ji çema tê. Newroz e, Newroz e, sibe ye, Newroz e, maçek bide min yar, cejna te pîroz e. Eger dema we heye ez ê helbesta xwe jî li ku bixwînim. Ez dibêjim piştra. Em kek Seîd bira çend tişta bêje. Kek Seîd ez yek tu pirsa pirs bikim em ê piştra dîsa klîbekî û piştra dîsa tu helbestekê bixwînin ser çava. Kek Seîd yani min waşt ez va pers bikirî gelo kam şar Newroz pîroz keno ê ay şarê bîn çi mehnad Newroz pîroz kenî? Belê. Îranî pîroz kenê, Afganî pîroz kenê, Peştûnî pîroz kenê, Dêrî pîroz kenê, Azerî pîroz kenê. Ma vajê enê çend cumhuriyetê Tirkîyê ke Sovyet ra girêdaye bî, în pîroz kenê. Ma vajê eyro roj Tirkî bi xo zî pîroz kenê. Yanî tena Tirkî Kafkasya nê, Tirkî Tirkîya bi xo zî dewleta Tirkîya sizan Newroz roşano fermî qebul kerd. Hindîstan de Newroz pîroz beno. Ma eşkenê vajî ke Newroz tena roşanê Kurdan nîyo. Kurdan roşano milî qebul kerdo. Tarîxê Kurdan de çîroka ey esta, Kurdî xo a çîrok gênê. Aktorê na çîroke Kurdî mîyan de, labelê Newroz bîya malê miletanê bînan zî. Lê enî miletî kamî? Vêşaneya enî miletan wexto ke ma bara xo danê înan, enî miletê arî yanî îranî ne ke farisî. Farisî zî pîroz kenê ema enî miletê ke Newroz pîroz kenê hema hema pêro miletê arî. Enî dewletî eyro hewt heşt dewletî ez vana resmî Newroz roşanî îno resmî yo, fermî yo, pîroz kenê. Heta yani bir ma de Tirkan semedê Newroza vate no roşanê nizanim ge vate Ermeniyan o meqset miletê ma çiman de Newroz kem kirî, qıymetê Newroz kem kirî. Ge vatenê ê gawran o nika wahar vejin semedê ko yani Kurd va ez vana semedê ku vajê Kurd wiharê tuway niyê nika wihar Newroz zi vejinê ti no derheq de çi vanî yani? Ey nika verêna ma vajê inî şarê ke kulturê ke yew medeniyet saz nêkerdo wayîrê medeniyetî nî koçerî koçberî inî kulturî ko ra îşgal kerdo sek Kulturê ay cayo ki işgal kerdo, kerdo malê xo, ay kulturî ser o roniştî. Ê Tirkîya zî viraştişê Cumhuriyetî ra pey, verê Cumhuriyetî pîrozkerdişê Newroz qedexe nêbi, yasax nêbi. Cumhuriyetî ra pey yasax bi. Ê Cumhuriyet ma vajê nizdî 80 serr vêşî Newroz qedexe ke, ema Newroz orte ra nêwedarîya. Ewnîyayê ke nêwedarîyeno çiqas qedexe kenê hindi Newroz anê hafiza mileta kurdî. Ewnîyayê sewbî turkmenê bînî zî ma vajê azerî zî çî kenê Newroz pîroz kenê. Ma vajê tacîkî zî Newroz pîroz kenê. Ey ay sebeb ra inî Îran de ma vajê Nizdî 20 mîlyon azerî esto goya î tirkî zî Newroz pîroz kenê. Ewnîyayê ke nişênê vernî bide bigêrê û Newroz vera înan bena zes yew sembolê kurdan. Ay sebeb ra tirka hesabê înî gurî ke va vernîya înî gurî nêgêrîyena, kurdî tena Newroz pîroz nêkenê. Ay tirkîyê ke Newroz pîroz kenê Tirkîya ra teber ay zî estî. Ay sebeb ra ma çi bikê rind o, ma senî vernîya înî gurî bigêrê ku nêbo malê kurdan. Newroz, wexto ku bahsê Newroz bi wa kurdî nêrê vîrê însanan. Ay sebeb ra în zî Newroz qebul kerd. Ê xeyr û weşî bo, eger Newroz mana ey pûştnêkê nêbedilnê, mana xo ya tarîxî de Newroz bêro pîrozkerdiş, wa dinya pêro pîroz ko. Tu qet problemê ma û derdê ma ay nîyo, ma nêvanê Newroz ê ma tena û wa ma ra teber yew pîroz nêko. Dinya çiq pêro pîroz ko keyfê ma yeno. Newroz çîdo waş û çîdo rind o. Belê, belê, spas. Gelekî spas. Belê kek Seîd ma zaf zaf spas kenî semedê got torê bernameyê ma bî ma ma agahdar kerdê no malumat to dewletî da ma şewê tu bi min o weş bi manê weşî de. Ê to zî weş bo, ê şima zî weş bo. Ez zaf spas kena. Meymanê ke ameyê beşdarê programî bî, ez înan zî spas kena. Ez û şima goşdara îde şewa ma xo ra şî. Şew ewte ra ame girêdayîş. Ma do goşdarê îde. Eger pers bibo ma be cevabê şima bidê. La belê ez o goş here yani ne program ez o nêamiriya. Newroza pîroz be Kek Seîd Veroj. Gelek spas ji bo beşdariya we. Mala va. Sağ be, spas. Gelek spas. Kek Recep em li helbestek te jî guhdar bikin û em spasiya te jî bikin. Tu bi ji êvar di me re yê me te westand. Belê. Ez dixwazim tiştek li Kek Seîd zêde bikim. Belê. Azerî ne bi eslê xwe ne Tirk in. Azerî gelê Îranî ne. Lê zimanê wan veguherî ser Tirkê. Tacik jî Tacik jî Tirk in lê ketine bin kultura Farisa ji ber wê Newrozê pîroz dikin. Azerî jî ji ber ki bi eslê xwe Îranî ne. Ez viya bêjim. Ez ê helbestek xwe bixwînim. Dema dema buhar tê û em bêjin milet berê xwe di zozana li ser wan hesta min helbestek nivisiye ez wiya bêjim. Buhara rengîn e, xweza bi coş û evîn e. Zozanên çiyayên bilind zindî ne. Bayê Serhedê gul û kulîlkan hûrik hûrik dilivîne. Bêhna nefel û indilko bi ser min de dişîne. Dil hişyar dike bi xwe dihesîne. Tîrên canê dikutîne. Gava tîr li dil dide tu têyî bîra min. Dem niha edar e, xweza bi lez nû dibe, şiyar e. Quling ref bi ref difirin, qareqar e. Zozan gazî min dikin ku tu neçî ji emir xisar e. Jiyan li hev digere, tal dibe, zilindar e. Pêla hesretê dijwar e, bi qêrîn û hawar e. Gava pêl li dil dide, tu têyî bîra min. Meha Nîsanê xweş e, baran dibare, cîhan coş û geş e. Karxezal dibare, li dû maka xwe dimeşe. Dîlber li cem rûniştî be, roj ronahî, evîndar serxweş e. Yar dûr ketibe, tarî zulûmat, şeva reş e. Xem û kul dibarin, dil diêşe. Hêvî xebera herî xweş e. Gava hêvî li dil dide tu têyî bîra min. Gulan hat xemilî zozan, bi hev ketin refên werdek û qazan. Jin û mêr belav bûne li nav bax, baxçe û rezan. Keç û xort li stargehên talde bi kelecan hev didin ber gezan. Coşa evîn û hezkirinê dibin stran li ber sazan, nikarin derbikin tûrikê sirr û razan, hez diniqute canê nezan, gava hez li dil dide tu têyî bîra min. Newroza we teva pîroz dikim û serketinê ji Çarpel Medyayê re dixwazim. Sipas ji bo hemiyan. Spas ji bo te jî, spas ji bo helbestên te û Beşdariya te kek Recep Dildar mala va be. Gelek spas Newroza pîroz be ji Gelek spas kek Recep. Spas ji bo Rizgar Duymaz hunermendê me yê hêja spas beşdariya te û cejna we pîroz be ya we hemiya. Pîroz be spas dikim. Gelek spas mala we ava mala we ava. Lem xatra êvar baş. Sev baş. Êvar baş. Belê ka li ser xetê kî heye gelo? Em ji teknîkerê xwe Klîbekî em guhdarî bikin piştra. Nika jî yew şîra Zazakî. Yew bajar esto zerrê mi de. Kemere bi kemere, kuçe bi kuçe, taxe bi taxe yew bajar esto zerrê mi de. Ez dê şima bizanayne mayan çi dajî, mayan çi kenê artîkya. Ez dê şima bizanayne nê bajarê de çi miradê nêmcet mendî. Merg tiya namerd o, xayîn xayîn gêreno. Zalim tiya xidar o, her mewsim divareno. Her hoke de, her fetloke de yew cellat paweno. Gonî zuwa nibena, dêsan. Hem mazitiya may û pîr, laj û kênanê xo bi tilîlî wedarênê. Pistanê xo de herindê cîgerê de kerran çarnenê. Yew bajar esto zerrîya mi de. Kembere bi kembere, kuçe bi kuçe, taxe bi taxe yew bajar esto zerrîya mi de. Vîjdanê nê bajarî sipî, nûranî yo vîjdanê nê bajarî sey rîyê Şêx Seîd i. Sereyê nê bajarî wedarite berz o sereyê nê bajarî sey Seyîd Rizayî zîndanê Xarpêtî de. To kerdo çareyê nê bajarî sey çareyê welatî, bawkê Şewdar û Feratî. Zerrîyê nê bajarî veşena sey porê Zekîya her adar di newe ra. Yew bajar esto zerrîya mi de. Kembere bi kembere, kuçe bi kuçe, taxe bi taxe yew bajar esto zerrîya mi de. No bajar perestgehê min ê na dinya, no bajar behiştê min ê axret o. Belê. Çend qalan vac şiirê embazê ma İhsan Espara mi wendibî yo çîdi çalakî de do bajar Diyarbekir o tabi. Kek Mehmet ti xêr amê. Sarî çiman ser amê. Xeyrmiyan bê kek Seyîdxan. Rojanê şima pîroz bo. Spas yani ma wazenê mesajê tuyo Newroz semedê şarê ma bigire û şima sey civata Kurd emser Newroz sinî ça de pîroz kenê, fîraz kenê. Kek Mehmet tu bi xêr hatî, Newroza we pîroz be. Gelek spas Roza Xan, cejna Newrozê û sersala Kurdî li we, malbata we, guhdarêvanên hêja, hemû gelê Kurdistanê pîroz be. Gelek spas. Kurd li Almanya do resepsiyonek ji bo dîplomata li Paytextê Almanya li Berlînê pêk anî. Teqrîben 300 mêvanên me hilbijarte, kesên dîplomat, serokên partiyên Almanyayê Demokratîk hemû beşdar bûn. Mesajê xwe yê Newrozê dan. Mêvanê me hêja Sefîrê Îsraîl cara yekemîn e ku Newrozek a Kurda da beşdar bû û xeberdanek kir. Ne tenê dostaniya xelkê Cuhî û Kurdistanê anî zivan, got sala 2025 em we dawet dikin werin em bi hev re sefarata Îsraîlê bi hev re agirê Newrozê pê bixin û pîroz bikin. Em ê ser teklîfa wê bifikirin. Bi rastî gelek mêvanên hêja hatibûn û li Kurdistanê, li cîhanê, dîasporayê, li Almanyayê taybet îro sibe du sibe do Newroz hat pîrozkirin, êwere pîrozkirin. Îro li bajarê Hannoverê bi hezaran kes li derva Agirê Newrozê pê xistine. Du sibe li Stuttgartê li Parlamena Eyaleta Baden-Württemberg resepsiyonek pêk were. Li bajarê Gießen, li bajarê Siegen, li Düsseldorf gelek bajarê din Kurdên Almanya Newrozê bi cuda cuda di salona da, di kolana da bi aştiyane pîroz dikin. Em gelê xwe serbilind in. Newrozên gelê Kurd li diasporayê hemiya pîroz dikim. Gelekî spas. Gelek spas Kek Mehmet em jî Newroza we pîroz dikin. Spas ji bo agahdariya te. Ji bo me jî ciyê kêfxweşiyê ye. Em zanin îşev li hawîrdorê cîhanê agirê Newrozê pê ketiye û Kurd û Kurdistanî wek te jî got bi her rengî pîroz dikin. Me xwest bi qasî ku hûn alîkariya me bikin em jî we bigirin stûdyo û hinek agahdarî bigirin û cejna gelê xwe bi hev re pîroz bikin û spas ji bo beşdariya we ji bo Çarpel Medya. Serkeftinê ji we re dixwazim, ji we re. Wek bo Kek Seyîd Xan raşte sey ez kêfxweş û ez gama din ji Berlîn re ameya. Min tay ecele kerd ku ez bêra program di şima de beşdar ba û selamê şima re birişa û roşanê şima mibarek kim. Ma zaf zaf spas kin. Tabi no agahdarî ki malumato ku tu da ameyîşê konsolosxaneyê konsolosê İsrailê Newroz Mühim o. Ma no dereq de bername viraze inşallah. Zaf zaf spas kena manê weşiye de. Belê. Gelek spas şev baş. Şev baş. Way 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 ninna ninna way way ninna ninna inna ninni tutunya inna ninni tutunya Evreşim ma biyo herma Omo kot miyon keberma Evreşim ma biyo herma Omo kot miyon keberma Pat peyni alencerma Millete ma zevenya Rençber gay xu bi tiving bir Xelasê faşist çinya Nînna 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 Şima vînesê nînna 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 nînna. Ez wazena û bawer kena Newroz her çar parçe welatê de bib vesîleya azadî û aşitî û yekîtî û biratî. Newroz pîroz bo! Ez nizan key nikom ya lele limene havar limene Ez nizan key nikom ya gidicera cor sürmeli ya Zerre me ciri halyana lele limene havar limene Zerre me ciri halyana gidicera cor sürmeli ya. Payız biyor ez tu biyarî li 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 mine hawar li mine Payız biyor ez tu biyarî gidî cera cuar sürmeliya Qeder çin ve sekerî li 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 mine hawar li mine Qeder çin ve sekerî gidî cera cuar sürmeliya. Deng xweş Hîvda Göker. Belê spas. Yani yo yo çi kilm zaf spas her di hunermendan rê. Her di zi Çewlîg Darê Hênî ra yî. Merdim cê yî. Hîvda û Mücahit Göker. Mücahit ti ma cuwa pey yew rew kilamê ey bidê. Kerem ke. Belê. Bi xêr hatî bi rêz Mistefa Dîlan. Spas ser çava. Newroza we pîroz be. Newroza hewe jî pîroz be. Me li vê derê tabî hûn programa me û Newroza vê dê agirê vê dê saeta we bi hev negirt ber pêncê dest pê kir vê dê. Belê saeta me û gelek ciya li hev nekir ji ber ku du saet. Ji ber em em agirê Newrozê hat kirin em hatî vê dê lê dîsa jî xem nake ez ê çend gotina bêjim. Newroza hewe teva û ya gelê Kurd û Kurdistanê pîroz bê. Gelek spas. Me agirê Newrozê kir li Brêmenê. Heşt partî û sê komel hevkariya Kurdê Brêmenê. Me tiştek xweş kir lê baran jî vê dawiyê baran jî hat. Baran jî hat. Û 24ê mehê jî em li Brêmenê dîsa bi navê hevkariya Kurdê Brêmenê Newrozê çêdikin. Ji ber wê yekê havala ser Newrozê û kî yanî kî ji welat Newrozê pîroz dikin ser wê gelek agahdarî dan nehewce em vê dirêj bikin. Rojek xweş e ser vaqa nexweşiyê me re û êşê me re jî rojek xweş e destpêka biharê ye rojek nû e. Spasiya hewe teva dikim. Şeva hewe mînê xweş Newroza hewe carek dî pîroz be. Gelek spas em jî Newroza pîroz dikin mala va be. Belê gelek spas. Nuha kî di dorê de yî ka min erin ez bawerim. Newroz pîroz be gelê Kurdistanê. Dîsa muzîkek gudarî bikin. Çiyayê Efrîn, Kobanê û Mehabad û Diyarbekir û Silêmaniyê ta Dêrsim. Newroz nîşana berxwedanê ye. Her tim berxwedana Kurda ye. Û Serkeftin bo Partiya Welatparêzên Kurdistanê dixwazim û Newroz pîroz be careke dî li gelê Kurda. xanimê Keç xatûnê xanimê Mecnûn bala xeyarê Mîna şitila sosinê Lê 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 xanim. Merheba wayo birayon Newrozê şima bimbarek ib wa her çî sê zerê şima b. Newroza we pîroz be û her tişt gorê dilê we be. Day bego buno, day miro şuno, day hawaru derdi mi giruno. Day bego buno, day miro şuno, day hawaru derdi mi giruno. Day şıxa dergi ha deri verda, bav şıxa dergi ha deri verda. Day şıxa dergi ha deri verda, bav şıxa dergi ha deri verda. Day ez û mîrxwe day ma gavûnê va ma gavûn gavûn gulê konê Day ez û mîrxwe day ma gavûnê va ez û mîrxwe va ma gavûnê Day ez û birê xwe day ma gavûnê va ma gavûn gavûn gulê konê Day ez û birê xwe day ma gavûnê va ma gavûn gavûn gulê konê. Day mastu tura qirun ber bir reşî Vaw mastu tura qirun ber bir reşî Day mastu tura qirun ber bir reşî Vaw mastu tura qirun ber bir reşî Day bego buno day mîro şuno Day hawaru derdê mi giruno Day bego buno day mîro şuno Day hawaru derdê mi giruno Day şixa dergî ha derî verda Vaw şixa dergî ha derî verda Day şixa dergî ha derî verda Vaw şixa dergî ha derî verda. Her bijî muzîka kurdî, her bijî hunermendên Kurdistanî, Kurdistanê spas Mizgîn Kiliç û spas Suzana Barmanî ji bo peyama we û stranên we. Suzana Barmanî ji Efrînê ye, hunermendek ji Efrînê ye. Ez dixwazim li vir bêjim em bi dilekî xemgîn Newroza Efrînê pîroz dikin. Efrîn dilê me ye, Efrîn çavê me ye, Efrîn gula dilê me ye. Em Newroza Efrînê, Newroza hemû gelê Kurdistanê pîroz dikin. Îşev şeva Newrozê ye. Temaşevanên hêja bi rastî hestek gelekî xweş e. Em li hinek klîbê din guhdar bikin hîn mêvanê me hene. Belê. Temaşevanê hêja ez birayê hunermend Dilyar min xwest ez namekê bi we rêkim ji bona cejna Newrozê. Bi rastî ez kêfxweş im wilo di pêşiya we re derketim li ser ekranê da ez cejna we pîroz kim. Ez hêvî dikim hûn jî kêfxweş bin. Cejna Newrozê li we tevdeka pîroz dikim, kesê li me temaşe temaşe dike û kesê ku guhdar jî dike û ê ku temaşe jî dike bigihêne ê ku me nabîne îdanê vê Dilyar cejna we tevdeka pîroz dike. Em hêvî dikin Newrozek geş û xweş bi ser miletê me Kurd de were û sala bê û ya dî û ya dî em nêzîkî serxwebûna xwe bibin. Em miletê Kurd weke her miletekî li vê cîhanê em dixwazin serxwebûna xwe. Em miletekî dilsoz û dilxwaz in ji bonî hemû miletê cîhanê û em hêvî dikin ew jî vî çavî li me meyzên. Ez vê parça hanakê jî diyarî we dikim, hêvîdar im dilê we bê. El qajiyê el qajiyê wilê minê el qajiyê El qajiyê el qajiyê wilê minê el qajiyê Were ma tu zalima Pîtora wezrajiyo Wilê minê derdo derdo Derdê tu zere ma werdo. Were ma va tu zalima Pîtora wezrajiyo Wilê minê derdo derdo Derdê tu zere ma werdo. Derd persena derdê yarî Tu sekena persê sarî Derd persena derdê yarî Tu sekena persê sarî Were rê ma vakî bişêmin Tu te dîme marê kerde tarî Wilê minê derdo derdo Derdê tu zere ma werdo. Were rê ma vakî bişêmin Tu te dîme marê kerde tarî Wilê minê derdo derdo Derdê tu zere ma werdo. Şarê dinya serran peynan de zaf tenganî dî. Welat ma zî na kezaletî ra barê xo guret. Ez wazena Newroz şar ma rî roşnîyayê wesar bîyar. û dinya ser bibo pirdê aşîtî û biratî. Serê sodiri ez aya biyo O bella ciao bella ciao bella ciao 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 mi bewardi Welatê ma her cayê ci biyo istila Mi bewardi welatê ma her cayê ci biyo istila O partizano min zi xodir ber O bella ciao bella ciao bella ciao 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 O partizano min zi xodir ber Semid mi mergot ya men dişi Lo partizano min zi xodir ber Semid mi mergot ya men dişi. Eg ez bimirî bê partîzanî O bella ciao bella ciao bella ciao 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 Eg ez bimirî tu min defn bike Binî yew vilika ser koyê da Eg ez bimirî tu min defn bike Binî yew vilika ser koyê da Eyekî yênî min het ra viyerênî O bella ciao bella ciao bella ciao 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 Vonî ina çi vila rindika Vila kî merda semêd azadî Vonî ina çi vila rindika Vila kî merda semêd azadî. Gelek spas ji bo hunermendê me Mücahit Göker û hunermend Dilyar ki taybet ji me re klîbek şandibû ji bo Çarpel Medya spas. Birêz Sîraç Kirici berpirsê Çarpel Medya tu bi xêr hatî bi cilê Kurdî Newroza we pîroz be. Mikrofona we girtî kek Sîraç. Belê. Belê kek Sîraç Newrozê to pîroz ba. Spas kena Deza. Spas Roza Xan mala te ava. Bi rastî çawa dest pê bikim ji êvar de yî bernama we temaşe dikim û Kanim bi rehetî bêjim wek rêvebiriya Çarpel Medya em we pîroz dikin, we bernamekî xweş û serkeftî we li dar xistiye û bernama we didome. Mala we ava be, bernamekî xweş bû. Gelek spas Kek Sîrac. Em spas ji bo piştgiriyê we deriyê. Belê. Keda keda we hemûya tê de heye. Keda hemû xebatkarên Çarpel Medya de medya tê de heye. Ji ber wê ma ez heme xebatkaranê Çarpel Medya rê spas dikin îta de. Belê. Em jî spas dikin. Kek Sîrac peyama we çi ji bo Newroz Par di me re hawîrdorê cîhanê me got agir pêketî agirê Newrozê bi dilê geş û bi dilê xweş û bi dilê xemgîn û bi her hemû hest bi hev re em Newrozê pîroz dikin. Hûn çi dibêjin? Bêguman ji bo me serfîrazî ye yanî wexta mirov dîmenê temaşe dike li Ewropayê li her çar perçeyê Kurdistanê li tevaya cihê Kurd lê heye Newroz bi rengekî din tê pîrozkirin. Bêguman wexta mirov dest bi ew ê bike. Ez dixwazim peyama me bi awayekî giştî bidim. Şev baş Kurdistaniyên hêja. Îşev şeva Newrozê ye, îşev şeva azadiyê ye, îşev şeva mizgîniyê ye. Îşev ji bo me şeveka girîng e. Bi taybetî jî meha Adarê ji bo me Kurda mehekî din e. Di meha Adarê de gelek bûyer pêk hatiye. Bûyera yekemîn wexta mirov li mîtolojiyê mêzek û were kuştina Dehaqê xwînvexwar e, ji wir dest pê dike. Lê di tarîxa me de mirov wexta mêze dike di meha Adarê de serhildana Dêrsimê ye, serhildana Qoçgiriyê ye. Ew ji bo me ya herî di tarîxa me de cihê ku meha Adarê de mirov lê mêze dike. Otonomiya peymana yanzê Adarê ye. Otonomî peymana yanze Adarê jî girîng e wexta mirov dişopîne. Tê Helepçe, Helepçe jî em bên di meha Adarê de çêbûye, pêk hatiye, Kurd hatine qetilkirin. Lê wexta mirov lê mêze dike yanî bi giştî Meha Adarê ji bo me meha rizgariyê ye, meha azadiyê ye, meha êş e, meha xemgîniyê ye. Lê piştî qetilkirin, kuştina Dehaqê wek cejn, wek şahî ji wê rojê de tê pîrozkirin û miletê Kurd hetanî anka miletên ku li li Kurdistanê li wê erdîngeriyê dijîn vê rojê wek Newroz pîroz dikin. Îşev yanî mirov bêje şeva bîstê bi 21ê wexta mirov girê dide di vê şevê de agirê Newrozê vê dikeve û di wê ewê de li dijî dîktatoriyê, li dijî xwînxwariyê, li dijî dagirkeriyê gelên li Kurdistanê dijîn vê Newrozê pîroz dikin. Em yanî wek Çarpel Medya jêvar de yî wexta ez lê dişopînim. Çarpel Medya wek televîzyonek kurdî, wek televîzyonek neteweyî bi weşana xwe ya vê şevê ferqa xwe derxist ortê. Yanî ev bernameya we ya zindî destpêkê de jî min we pîroz kir. Bi taybetî cudayiya Çarpel Medya nîşan da. Çarpel Medya xwerû dengê kurdî ye. Xwedî xwerû bi hêz û prensîb e. Hêz û prensîbên xwe ji hiqûqa gerdûnî digire. Çarpel Medya wexta mirov dişopîne di bernameyên xwe de bê alî û objektîf gelek cara pirî carî bûyeran dinirxîne. Ji her çar perçeyên Kurdistanê û cîhanê wexta bûyera dinirxîne her tim ji perspektîfa Kurda, ji alî Kurda vê ew ê dinirxîne. Ji bo vê yekê wexta mirov dişopîne Çarpel Medya wek di vê şeva Newrozê de û di gelek ciya de xwedî prensîb e. Prensîbên wê herî ew wexta mirov lê mêze dike li gor berjewendiya miletê Kurd eger fikrên cuda jî hebe nahêle ku ew fikrên cuda bînin asta heqaretê û dijberê xwe biçûk bikin. Ji bo vê yekê ji bo me ew prensîbên me ku em behsa wê dikin bernameyên avakar, bernameyên dîrokê, bernameyên ol, bernameyên muzîkê, çand em pirek in di navbeyna fikrên cuda. Televîzyona Çarpel Medya ji bo di vê nuqtê de ferqa xwe ji televîzyonê din a cuda dike. Mirov kare bêje ku bi vê bernama îşev jî derket ortê. Televîzyona Çarpel Medya televîzyonekî pir rengî, pir çandî û pir dengî ye. Em di weşanên xwe de du zaravayên esasî bi kar tînin û îşev jî wexta mirov dişopîne Roza Xan û Kek Seyîd Xan nimûna vê yekê ye, yan zaravayê kurmancî û zaravayên zazakî. Em rêz û qîmetê didin zaravayên li Kurdistanê. Û di bernameyê xwe de em ferqê naxin nabêna ol olan ol û aqiliyet ji bo me jî esas e. Em ola misilmanî, ola elewîtî, ola êzîdiyetî em hurmetê nîşanî wan didin. Em hurmetî nîşanî hêjayên li gelê Kurdistanê dijîn dikin. Kî ji bo azadiya Kurdistanê, kî ji bo welatê xwe di nav berxwedanê de be, di nav tekoşînê de be, em qîmetê didin wan û li gorî wan di bernama xwe de cî didin wan. Bêguman zimanê kurdî jî ji bo me tiştekî esasî ye. Divê tekoşînê kî tekoşîna kî bibe zimanê kurdî bira bibe zimanê fermî û zimanê perwerdehî em piştgiriya wan dikin. Kî bêje em federasyonê, konfederasyonê, dewletbûyînê dixwazin em piştgiriya wan dikin û em di bernameyê xwe de cî didin wan. Ji roja avabûyîna Çarpel Medya heta nîna di gelek mijara de û mirov wexta lê mêze dike Çarpel Medya wek ku bi derziyê bîrê bikole ji dîrokê tarîxzana lêkolînera derdixîne û bi vê hişmendiya neteweyî diwejîne. Ew jî perspektîfekî din ferqiya me û televîzyonên din a derdixe ortê. Em wek ku mirov bêje ku bernameyên me ji nû ve hişmendiya netewî diwejînîne. Me Rêber Zekî Nû aniye weşengariya Kurdî. Prensîp û nexşeriya me pir zelal û vekirî ye. Em di bernameyê xwe de cudayî naxin navbêra Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Destkeftiyên perçeyê Kurdistanê ê me hemûya ye, em wê ew ê dinirxînin û êşek wan hebe, serkeftinek wan hebe, em wîya tînin ekranên xwe û em bernameyê xwe li gorî wî çêdikin. Mirov kare bi kurtasî bêje Çarpel Medya saziyekî neteweyî ye, qîmetek mezin dide têkoşîna sivîl, têkoşîna demokratîk, li dijî tund û tujiyê derdikeve û bertekek helwestek zelal vekirî li hemberî siyaseta tund û tujiyê jî nîşan dide. Riya riya Çareseriya ralîta Kurd û hemû nakokiyan bo weşan û niqaşên avakar aştiyane dimeşîne. Çarpel Medya mirov kane bêje dengê gelê xwe ye, dengê yekîtî, biratî, aştî û demokrasî ye. Em hêza xwe ji zimanê xwe, ji welatê xwe digirin. Bi vî bîr û bawerî ez karim bêjim ku Çarpel Medya em wek rêvebiriya Çarpel Medya hemû kedkarên çapemeniyê û hemû Kurd û Kurdistaniyên çar aliyên cîhanê bela bûne Newroza wan pîroz dikim û hêvî dikim hêvî û daxwaza me ew e ku Newroza îsal bibe Newroza destpêka yekrêziyê, nakokiyên heyî bi riya diyalog aştiyê were çareserkirin û em bi rûpelekî nû destkeftiyên xwe biparêzin û bigihêjin azadiya xwe. Di taliya peyama xwe de karim bêjim ku bijî Newroz, bijî ragihandina azad û bijî Kurdistan. Gelekî spas bi rêz Sîraç Kirici berpirsê Çarpel Medya. Zaf zaf spas kek. Sariyê. Zor spas. Ez bawerim klîpek me dorê de ye. Ka em binerin kî. Çiçeği çiçeği, nazları çiçeği, çiçeği. Çiçeği Nazdarê çiçeği Nesîbê me nebû Negiya hev çiçeği Nesîbê me nebû Negiya hev çiçeği Wezî wez dotmam ba Eşterê pismam ba Gula bavê min ba Nergîz û şînan ba Wezî wez dotmam ba Eşterê pismam ba Gula bavê min ba Nergîz û şînan ba Çiçegê çiçegê Nazdarê çiçegê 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 Nazdarê çiçegê Nesîbê me nebû Negiya hev çiçegê Nesîbê me nebû Negiya hev çiçegê Ha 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 ha. Qurbana wî bejnê ev xala gerdenê li min xweş ke cîhanê Nergîz û Rêhanê. Qurbana wî bejnê ev xala gerdenê li min xweş ke cîhanê Nergîz û Rêhanê. Çiçegê çiçegê nazdarê çiçegê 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 nazdarê çiçegê Nesîbê me nebû negiya hev çiçegê Nesîbê me nebû negiya hev çiçegê. Aşma kouta, aşma zerdi Aşma kouta, aşma zerdi Şapukta o pali serdi Şapukta o pali serdi Tu keyne kak bahtı verdi Tu keyne kak bahtı verdi Kaderi to mı çaredi Kaderi to mı çaredi Avbid Leyli esteyşano Avbid Leyli esteyşano Eşqi tora perişano Derdi to ez peyşano Avbid Leyli esteyşano Avbid Leyli esteyşano Eşqi tora perişano Derdi tora ez peyşano. Çiya û zimistano Teze kewt û pelê darano Ez amo keydi şimawo Amo bawkê to ra ricawo Ricay mi fayde nêdawo Bawkê to soz ma nêdawo Ez werişto mi ra dawo Çerxi bonî ra tadawo Ti vecaya pencerawo To destê xo comir dawo Mi nêzana to sevawo Avis keyney ez veşawo Aw bid leylê ez teyşano Aw bid leylê ez teyşano Eşqê to ra perişano Derdî to ez peyşono Aw bid leylê ez teyşano Aw bid leylê ez teyşano Eşqê to ra perişano Derdê to ra ez peyşono Barvarına zimistano Süveyron ra mi radaw Ti vecaya serrayono To valacek tişon Ez aşono şaristono To vara ger bikeydimao Ez sinnino keyşimao Bawkê to soz ma nêdawo Şifer mehlî xemelneno Cay xo no to aqesneno Dest lêl radeno Keno xanime pê perdono Aw bid leylê ez teyşano Aw bid leylê ez teyşano Eşqê to ra perişano Derdê to ra ez veyşono Aw bid leylê ez teyşano Aw bid leylê ez teyşano Eşqê to ra perişano Derdê to ra ez veyşono Ez veyşono Ez veyşono Ez veyşono Ez veyşono Ez veyşono Spas hunermend Mehmet Akbaş. Belê Mehmet Akbaş re ma zaf zaf spas kenê. Belê Mehmet Akbaş waşt mesajê Newroz bişawo la çi heyf ke nê rojan binê nêweş o serd girewtibi. No rid ra nişka mesaj bişawo la bi namê ey ez Newrozê şima pîroz kena û na deyrê Mehmet Akbaş Leyla hetê Pîran Dara Hênî, Sîwan yanî Çewlîg de Pali de zaf meşhur a, zaf versiyonî na dêrî estê. La Memed îta zaf weş yo dramatolojî ardo werte, yanî yo versiyonê xwu ardo werte û bi tewrê xwu orijinal yanî no vatiş vatişî Memed o. O zaf zaf rind vata ez o rid ra zî ci rê zaf zaf spas kena. Na dêra zî ez zaf taybetî zaf hes kena. Belê goşdarê êrciyayî ma temaşekerdoyê êrciyayî ma rayna amê pênî yo bernameyê xo. Semedê ku no bername taybet bi, bernameyê Newroz bi zaf ramit. Ma şima eciz kerd ma zanê. La ez şima zaf zaf goşdaran rê zaf zaf spas kena. Embazanê Çarpel Medyayê Teknîk rê taybetî Ozan rê zaf spas kena. Ozan ma emş xêlek qefilya. Heme embazanê ke bi komentaranê xo paşta ma înan rê spas kena. Newrozê şima reyna spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameo bîn nika qal qala Roza Xan a. Kerem ke Roza. Gelek spas. Ez jî em spasiya we temaşevanan dikin, em spasiya beşdaran dikin, mêvanên xwe dikin. Hemû hunermendê me yeko yeko taybet ji bo me gelek ji wan taybet ji bo me ji bo bernama taybet ya Newrozê ya Çarpel Medya klîp çêkirin, mesaj şandin ji bo şeva Newrozê. Em yeko yeko spasiya wan dikin li ser navê Xwe û li ser navê Çarpel Medya em spasiyê dikin. Spas bi rastî ji bo Ozan teknîkerê me bi rojayê alîkariya me kir û îşev gişî jî bi hemû nîzamnama bernameyê alîkariya me kir. Spas Ozan. Spas temaşevanên hêja ji bo ku hûn bi me re bûn. Newroza we yeko yeko em pîroz dikin ji vir heta wir hûn li ku derê cîhanê bin, hûn li ku derê Kurdistanê bin. Bi dilê geş, bi dilê xemgîn, bi her hesta bi hestên Kurd û Kurdistanî em Newroza we hemiya pîroz dikin. Em klîpek me ji Ameda paytext heye. Sê partiyên Kurdistanî, Partiya Welatparêzên Kurdistanê, Partiya PSK û HAK-PARê bi hevdû re îşev çalakiyek ji bo şeva Newrozê li dar xistin bi meşaleya derketin kolanên Ameda paytext û rengek dan şeva Newrozê. Ji wir me dixwast em zindî biweşînin lê du saet navbêna Ewropa û Kurdistanê de heye dema me li hev nehat me nedikarî lê hevalê me birêz hevkarê me birêz Henefî Turan alîkariya me kir vîdeo girt ji me re şand em ê niha wê biweşînin û bi vîdeoya bi pîrozbahiya Newroz şeva Newrozê li Amedê li Bakurê Kurdistanê em ê bernama xwe biqedînin. Ez dixwazim bêjim Newroza we pîroz be. Newroz cejna azadiyê, aştî, aştî û mizgîniya biharê ye. Bihar bi Newrozê xweş e û em bêjin Newroza we pîroz be û hemû rojên we weke Newrozê bin. Em bêjin şev baş û êvar baş Kurdistan û belê. Belê temaşekerda Erciyayê segê Roza Xan va ma nika bi şewê pîrozkerdişê Amed ra çend dîmenan danî û cuwa pê han bi yew kilamê deyrê Mehmet Akbaşa qedinenî. Ma Îrfanî rê zi, Ozan Îrfanî rê zi îta de zaf zaf spas kenî. O zi bi klîba xo yanî beşdarê ne şewê ma bi, bernameyê ma bi û paşta ma. Belê bimanin weşiyê de heta reya bîn. Bijî Newroz. Newroz bijî Newroz. Fêrminekî kiro. Şahiya Newrozê ji êva Newrozê de kes dikirin dikarin bêjin hat Kurolaw, Kurolaw ne Kurdistan, Kurdistan. Belê wek me anî ziman çalakî cur bi cur didomin. Bijî Newroz, bijî Newroz, bijî Newroz. Parti, Halk Parti, PSK û PWK yanî Partiya Welatparêzên Kurdistanê em bêjin. PSK Partiya Sosyalîst a Kurdistanê tenê Halk Parti Bijî Kurdistan! Bijî Kurdistan! Bijî Kurdistan! Bijî Kurdistan! Birêz Vasif Kahraman bi Tirkî biaxive. Ser navê Partiya Welatparêzên Kurdistanê birêz Mehmet Elî Yilmaz jî ew ê bi Zazakî axaftinekî bike. Cardin spas ji bo ji we re û bi taybetî jî ji çapemeniyê re spas dikin vê eleqa nîşan da. Bijî Newroz! Bijî Newroz! Bijî Newroz! Bijî Newroz! Bang li nav bang. Bang bang bikin kuro. Emşo şeva Newroz a. Newroz sernava heme şar û netewanê Aryanî yo. La semedê miletê Kurd û şarê Kurdistanî roşanê Newrozî wayîrê cî cayekî taybetî yo. Kurd û heme şarê Kurdistanî Newrozî hetek ra rey roşanê serra newayo ameyîşî wesarî pîroz kenê, hetek ra zî sey roja serehewardayîşî yo, xoverdayîş û tekoşîna azadî yo serehewayîşê Kurdistanî pîroz kenê. Elbette kî pa heme feleket û qetlîam û zordestîya zî gere ma Newrozî bi armancê vera dagirkerî û zordarî û sey sembolê xoverdayîş û neteweyî û azadîyê pîroz bikê. Ayra Newroz vera dagirkerî, înkar û asîmîlasyona miletê Kurd bîyo roja berzkerdiş û bihêzkerdişê hişmendîya neteweyî ya Kurdistanê. Pa hendê dej û birînarê ma yê her çar parçeyê Kurdistanî zî adirê Newrozî sembolê estbîyayîşî yo, serberzî yo, qerardayî yo, hêvî yo, hoverdayîş yo, serewerdayîş û azadî yo. Do Rojhilat û Başûr, Rojava û Bakurê Kurdistanê di berz bo. Bakurê Kurdistan de pîrozkerdişê Newrozî wayîrê cayekî taybetî yo. Ayra qasê se serrî yo ke Bakurê Kurdistan de pîrozkerdişê Newrozî bi reng û muhtewaya xo bi hewayo ke azad nîno pîrozkerdiş û qedexe yo. No proseso ke ziwanê kurdî rastê jenosîtî, asîmîlasyonî ameyê, gere ma bi taybetî Newrozî bi kurdî pîroz bikê. Ma bikê ke rojê semedê overbîyayîş û qiseykerdişê ziwanê kurdî bibi îmkanek. Onca gere na roje biba platformek semedê destvistişê heqanê neteweyî, komelkî û kulturî. Cayê pîrozkerdişê Newrozî ganî bibo cayê tekoşîna semedê destvistanê waştişanê neteweyî û demokratîk û berzkerdişê tekoşînê heqê tayînkerdiş û qederê miletê kurd. Miletê kurd tenya bi yewitî, hemkarî û yewrêzîya netewî bieşkê destpiştanê xo bipawê û semedê azadî û xwuserîya Kurdistanî gaman bierzê. Bakurê Kurdistan de rewşa nikayêne wezîfeyanê taybete dana vernîya ma. Ganî partî, rêxistin û hereketê kurd û Kurdistanî ca de ser waştişanê acîlê hember û potansîyelanê kurdan bêrê têhet û semedê Hemkarîyekê hîra netewî, demokratîk gamanê muhîman bierzê. Bi caardişî nê wezîfeyan de netewî û tarîxî do rayîrê çareserîya meselaya Kurd û Kurdistanî vêşêr û dostê şarê ma xurttir bikê. Ma hêvî kenê ke Newroza emsarî semedê yewitî, hemkarî û yewrêzîya netewî bibo destpêk. Ganî ma wayîrvejîyayîş û pawitiş û overvedayîşê hişmendî û destvistanê neteweyî her parçeyê Kurdistanî de Newroz de hîna zaf vejî vernî. Biciwîyo sembolê overdayîş û tekoşîna azadî û serehewadayîşê Newrozî, biciwîyo Yewrozîya Hêza Netewî û Demokratîka Kurdistanî, biciwîyo Newroz. Partîya Maf û Azadîyan Hak-Par, Partîya Sosyalîsta Kurdistanî PSK, Partîya Welatparêzanê Kurdistanî PWK. Spas. Gelê hevalê nêja Kurdistaniyên ezîz, Newroza we pîroz be, hûn xêr hatin ser seran ser çavan. Îşev şeva Newrozê ye. Li her perçê Kurdistanê seranserê dinyê îro Kurd li qada Newrozê ne. Agirê Newrozê pê xistine û ji bo jiyanekî, ji bo berxwedanekî, ji bo vejînekî nû Kurd bi yekrêzî, bi yekdengî hêviya me ew e kî bibe destpêkî şev. Ji bo wî jî em carekî din ser navê Partiya Hak-Parê, Partiya Maf û Azadî, ser navê Partiya Sosyalîstên Kurdistanê, ser navê Partiya Welatparêzên Kurdistanê em sê partî bi hev re îşev Newroza gelê xwe pîroz dikin. Di vê qadê em ê weke sembolîk vekê derheqê dîroka Newrozê de daxuyanekî kurdayî bidin. Niha ser navê Partiya Çêlê haydê payîzo Konya gostê birzo Tew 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 bêkê Tew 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 bêkê. Çenê haydê te payîzo Konya dostê to berzo Tew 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 vêdikê Tew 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 vêdikê. Usar usar sonare may xo kuweti virare Tew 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 veyvike Tew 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 veyvike Usar usar sonare may xo kuweti virare Tew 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 veyvike Tew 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 veyvike. Çenê haydê te payîzo Konya dostê to berzo Tew tew. Meyrikê Tew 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 lêlikê. ساڵی تازەیە نەورۆزە هاتەوە جێژنێکی کۆنی کوردا بە خۆشی و بەهاتەوە.